Nivîskar Nesrîn Farqîn şahidiya xwe 10 sala ya bi cangoriyên doza azadiya Kurdistanê re girtiye binê pênûsê. Şahidiyê xwe nivîsandiye û bi navê Şiverê kiriye pirtûk, em ê pêşî li danasîna wê binerin. Bi dil bimeşî rê dibe evîn, bê dil bimeşî winda ye rê. Di rê de çawa dimeşî bimeşe, di dawiyê de rê dibe tu, tu dibe rê. Ger bê nivîsîn dibe roman jiyana her mirovekî. Her mirov lehengên çîroka xwe ne, li ku û çawa dijî bila bijî, dema kete lêgerîna wateyê ew dikare bibe bedewiyek ku jê bê hezkirin. Her mirov di nav lêgerînê de ye. Bi zanebûn an jî bêzanebûn her dixwaze wate li jiyana xwe bar bike. Pirtûka Şiverê ku ev rêzik tê de cî digirin ji aliyê rêwiyek rêya heqîqetê û lêgera jiyana watedar Nesrîn Farqîn ve hatiye nivîsîn. Pirtûka ku qala serpêhatiya cangoriyên azadiya Kurdistanê dike 389 rûpel e û ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve hatiye weşandin. Nivîskar Nesrîn Farqîn bi va gotinan qala armanc û wateya pirtûka xwe dike. Ez ê di va rêzenivîsan de rêwîtiya xwe ya 10 salan a di navbera 2006 û 2016 de bi we re parve bikim. Lê ez ê qala xwe nekim. Ew kesên ez ê qala wan bikim niha şehîdên tevgera azadiyê ne. Ew kêliyên min bi wan re jiya û ev serpêhatiyên ku ji min re bûne bîranîn ez ê binivîsim. Ev demên ku ez bûm şahidê wan ji min re bûn berpirsyariyeke giran ku niha ez bi nivîsê re peywirdar im. Di vê meşa 10 salan de ez bi wan re fêrî çawaniya jiyana birûmet bûm. Wan bi şêwazê jiyana xwe ez fêr kirim ku pêwist e ji bo azadiyê mirov çawa bijî. Ez bi wan re çêbûm, bi hebûna wan ava bûm û niha di meşê de ew riya min ronî dikin. Helbet heta demek dirêj min wêrekiya nivîsîna wan raber nekir. Bi her awayî ev barek giran e. Ez dizanim ku ez ê nikaribim wan bi tevahî rave bikim, lê bîranînên wan êdî di giyana min de deng vedidin ji bo bêne ziman. Ji bo lêborîna ji wan ez ê bi hemû hêza xwe hewl bidim ku binivîsim.